Temaşevanê nêja Dezgeha Asayîşa Herêma Kurdistanê daxuyaniyeke taybet ji Rûdawê re şandiye, tê de gotiye, Tu hewleke revandinê li bajarê Silêmaniyê çênebûye, mebesta wan ew zaroka ku ev çend roj e behsa revandina wê tê kirin, li gorî daxuyaniya Dezgeha Asayîşê. Piştî belavbûna nûçeyekê di tora medyayî ya Rûdawê de di derbarê revandina keçeke 15 salî de li bajarê Silêmaniyê roja Înê dehê meha heft 2026 an demildest lêkolîn û lêpirsîneke hûr di derbarê bûyerê de hatiye kirin. Piştî ku li kamereyan kamerayên çavdêriyê yên kolana ku ew keç lê dimîne temaşe kirine, derketiye holê ku tu haleteke revandinê çênebûye. Her wiha hate zanîn ku rewşa derûnî ya wê keçê jî ne aram e, bi daxwaza xwe bi biryara çûnê daye û paşê jî pêwendî bi malbata xwe re kiriye ku gihîştiye wî cihê ku wê dixwest. Ji malbatê re gotiye ez gihîştime wî cihê ku min dixwest. Ji doh ve gelek karvedan li ser wê nûçeyê hebûn. Ji ber vê yekê îro Dezgeha Asayîşa Herêma Kurdistanê piştî pêdaçûneke hûr ev daxuyanî belav kiriye.